Dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Mêrga Mîran a. Gundê Mêrga Mîran ji xwe di herêmê Koçerata de ye. Herêmê Koçerata jî girêdayî bajarê Dêrikê ye. Em ê niha herin dayikê xwe ziyaret bikin. Rewşa dayikê xwe wekî her car em ê nas bikin. Dayikê me kayê çi ji me re bêjin. Hûn jî bi me re dawetlî ne hûn werin cem dayikê me. Em we bi hevdû re em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba. Ehlen ser çawa. Sax bî. Çawayî? Wey tu sax bî gelek spas. Em dixwazin navê te nas kin. Navê min Wensa ye. Wey ser çavê. Ez ji mala Temê me. Ser çavê ser serê. Û ez bûka Seyîda me. Ser çavê. Sax bî Rebî. Em kêfxweş bûn. Heme hinekî bi ser xwe de jî be. Em kêfxweş bûn ku em bûne mêvanê mala te. Tu jî bûyî mêvanê bernama Çanda Dayikê. Ehlen wesehlen ser çava. Ji xwe Wensa. Te got Wensa. Ser çavê min. Wensa ji kîjan eşîrê ye? Keça gund e, bûka gund e. Em dixwazin tu xwe bidî naskirin temaşevan. Ez ji mala Temê me. Ez dilmemikî me. Ser çava ser. Sax bê Rebî. Û ez keçika gund im û di gund de jî zewicî me. Ez bûka Seyîda me. Ser çav min. Sax bê Rebî. Em zarok bûn di gund de mezin bûne û şixulê gunda ye û paza û çêlek in û mirîşk in mal e û hemû tiştî me kiriye. Ti şixulek nemaye me nekiriye. Xwedê me teeb dîtiye û elhemdullah heta em gihane vê merheleyê. Yanî ew şixulê te dikir niha tu ji zû ve ekî de hatiye cem hevjînê xwe. A a zû de. Em dixwazin wa rojê tu nû zewicî. Ew rojê te dizewicî zor zehmetiyê te didîtin. Ji xwe dayîkin hene wexta nû dizewicin. Zor zehmetiyê dibîn heta zaroka tênên û ev karê got te behs jî kirî. Bi hevdû re ew zehmetiyê te çi bûn di nav vî Xwedê zehmetiyê me gelek bûn. Hingî ne weke niha bû, hingî feqîrî bû. Alem hemû feqîr bû, ne em tenê feqîr bûn. Û zilam li eskeriya bûn, şixula bûn. Ê şixulê malê hemû ser milê me bû. Ê Xwedê em hatin me hemû tişt kiriye. Me hevîr dikir, me nan çêdikir, me hewş dimaliştin, navê çi ye me cil dest dişiştin. Ê Xwedê hemû şixul me kiriye. Heta niha jî. Yanî Niha bû rehetî. Jiyanekê tu veqetahî tu hatî jiyana xwe yî cem Erê. zilamê xwe. Xwedê li mala bavê xwe jî ez teebî me. Ew kar bû yanî. Erê Xwedê li wê dî ji me ew şixul dikir. Wela nan û hevîr me neçê nedikir, ji min re em çê dikir. Bes hewş dîsa me dimaliştin, me arîkariya hev dikir me hemû. Ê ez hatim vê dê ew şixulê dî jî kirin. Şixulê te zêdetir bû. Zêdetir bû. Erê wala. Erê dibêjin divê mala bavê cêrê avê ya. Ê mala bavê min ji miram tê de bû, ji miram keç aman bû. Ne tij zû zû em şixulin. Ew dişixulî jê hatî bû dişixulî. Ê ji xwe me got me got yanî zor û zehmetî çêdibin wexta yek dineqilê maleke dîtirê kar jî girantir dibê. Bareyekî jî giran dibê. Erê Xwedê barên gelek giran dibê. Dinyayê. Erê wala elhemdulillah. Bêhtir dayik vêca hemî bar jî ser pişta dayikê ye. Xwedê barêm giran bî. Karê te çolê çawa bû? Tu çûyî Xwedê em çûn pûş. Me pûş dida hev. Ez û dişa xwe çûn me pûş dida hev. Me tanî me dikira ka. Ma ka dikira mal de. Pazê wa hebû, çêlek hebûn. Xwedê me xwe dikir. Me hemû şixul dikir. Ji xwe di roja îro de jî tu wî eynî wî karî pûş, pez. Na na pûş nîne. Yanî pez, çêlek car dî tu xwe Xwedê çêleka min hebû. Çêleka min hebû heta par par min firot. Niha pezê me heye bes ez naşixulim. Yanî karê çolê hate malê yanî. A. Em nema çine çolê, şixulê çolê nema heye. Ew şixulê berê nemaye. Lê hê dîsa min hot teebê wexto ez tenê ma teeb bûm wala. Yanî bêhtir jî çiqa kehrebe jî hebê. Xwedê kehrebe Kar jî dikeve hundirê malê de şixul jî girantir dibe. Erê Xwedê rast e. Te îsal panîr jî ji xwe te ji Xwedê îsal pazê min hebû min panîr çêkir û min gelek camêra re jî çêkir saet bê re bî û panîrê min hemdillah. Yek kî mişwar çêkiriye jê radî bû. Te ji pezê malê çêkir? Pezê malê min çêkir. Sîrik ev tiştê wilo? Min sîrik çêkiriye, min jajî çêkiriye, min yê guvê çêkiriye, min hemû çêkir. Yanî zimanê te, te got ez ji eşîra Dilmemikiya me. Û ev herêm jî ya koçera te ye. Ê ev mala me koçer e. Mala we bi xwe. Mala me mala ke koçer e. Zimanê te naşibiye zimanê koçer. Yanî lehca te. Ew jî weke me diştexilin. Ew jî weke Ew jî weke me diştexilin. Ji xwe dibêjin koçer dibêjin welê. Erê ew maleke tenê bûn hatin vî gundî ewilî hatin. Erê. Ê vica em hatin em hemû ketin nav hev de ew jî weke me diştexilin. Yanî welê we da rexkê. Na na ew naştexilin nabijin welê. Yanî ew Ciya baba tenê koçerî diştexilin. Erê. Xwedê a efû kê. Zimanê Xwedê a efû kê. Zimanê dayikê me yî koçerat a. Yanî hinekî wilo wate ye yanî. Dibêjin welê helo giran e yanî. Erê. Em ji a fêhm dikin bes em za ka ştexilin. Belê. Tu çûyî dibistanê? A çûme heta şeşê. Heta şeşê. Te çima jê qera? Hin dibêjin em poşman hin dibêjin hew diçûn. Na na hin gilca me eyb bû keçik herê beleda. Heta şeşê li vê dê bû şeşê pê de xilas. Yanî ev sehwa eşîrê ew jî. Eşîre, mal e yanî dibêjin keçik çênabê herê dibistanê wê demê de. Mal mezin bû hingî zû bi zû keçik neçûne lê li kêm çû. Û te ji ber wê jê Erê walla. Hin dibêjin walla dayik û bavê min digotin em here dibistanê jî ez neçûm yanî. Walla negotine me here. Ne wa gotiye me here ne me gotiye. Me nizanim ça şeş xilas bû û em rûniştin malê. Wedê hema wilo. Ê çavê te ronî bin. Zarokê te jî çêbûn. Sax be elhemdulillah. Mela xwe jî musteqirî jî yanî. Sax be Rabbî. Ê ji xwe mêrga mîra. Em jî me xwest em werin vî gundî bi rastî. Ser çav. Ser û çavê te hezar salî bin. Mêrga mîra bi rastî jî wexta yek pê dihsihê navê dibêjê yanî dîrokek xwe hîn berfereh jî heye. Me jî xwest em ji te nas bikin. Te jî keçika gundî û te jî hatiye vê malbatê jî. Malbat jî eynî ya gund e û tu jî ji gund hatiye malbatê. Em dixwazin ji te nas bikin çend eşîrê wê ne. Çima navê bû Mêrga Mîra? Sê çar eşîr hene. Erê. Dilmemikî ne, Seyîd in û Harûnî ne. Xwedê eşîrek doyî dî jî hene. Wê ne bîra te. Bîra min çi. Yanî ev her sê çar eşîr tenê di vî gundî de ne. A di vî gundî de ne. Gund ne mezin e. Kiçika gund Îhtîrama hevdû digirin hemû jî. Qedrê hev digirin nav hev de ne. Hema weke sê eşîr, weke sê sê çikan e. Yanî bêje birayê hev in ji hev cuda bûne. Ne ne birayê hev in bes hema weke sê bira ji hevdû cuda. Yanî birhê biratî bi hevdû re jiyan kirine. Wilo ne. Yanî wexta em bêjin mêrga mîr e. Yanî bi rastî jî bela me dikişêne em zanibin çima navê bû mêrga mîr e. Ê Xwedê carê bavê min wiha behsê dikir, me em xwe tiştekî jê nizanin, em neyê wî wextî ne. Digotin mîr dihatin mêrgê, mêrga me heye. Dihatin wê dê îstîraha distandin û ji ber wilo navê kirine mêrga mîr e. Mîrê vê mentîqa me bûn yan jî ji Ê Xwedê mîr bû, mîr bûn dihatin vê cem nizanim yê vada bûn, yê we yê tirka wada dihatin. Got vê derê Digotin mîrê bota jî dihate vê derê. A, got îstîrah distandin. Îstîraha distandin. Got navê kirine mêr, mêrga mîr. Yanî xwe li vî gundî digirt. Mêrga, a. Yanî niha ew eşîr di vî gundî de te got Seyîd e. Ê got serkêşî ji vê eşîre vî gundî re kirî kî bûn? Yê ewilî hatî. Ê ewilî gund ava kirî. Yê ewilî hatî gund de mala xezûrê min ewilî hatine gund de. Ew Seyîd in. Ew ewilî hatine gund de û dûv re mala bavê min mala bavê min terektor û ew hebûn. Carê bavê min ji min re dibêjî. Bijî terektora me hebû û gotine me werin gund bişkên hê gund neşikestîn bû. Hê erd neşikandibûn. Got dor tovê tenekekê qel devê derî pê cota rakiribûn got hê neşikandibûn. Got vica rabû me hat me gund şikan elesas nêvî me wa. Ê got xwedê me gund tev şikan û got pişt re hinek di gund de çûn nav secilandin got navê me nekirine tê de. Erê wextê milik milik dewlê hebû. A. Hesekê çê dikirin. Hesekê. Yanî navê geleka jî nekete nav. A navê gelek hema hema mala me ne helesas ew ewlê hatin pişkeke tenê kirine tê de. Di bira bûn pişkek kirine tê de. Yanî bêedaletî wê demê hebû. Çêbû yanî. Erê wela wilo çêbû. Piştre ev gund wexta xwe lev da hevdu te got hemî mîra jî xwe li vî gundî girt. Erê. Û mêrga mîra û bergeha wê jî bi rastî rast e gund biçûçk e. Bes navekî xwe heye di dîroka. Navê xweş e û gund jî bilind e Di dîroka me kurda de navekî xwe heye bi rastî. Cihê xweş e. A. Ew mîrê xwe lê digirtin jî. Yanî cihê çareseriya wan nake, êgo serkêşî dikir, êgo civat ji wan re digerand. Te got te got mela xezûrên bûn. Seyîd bûn. Mala xezûrên ewwilî hatine gundê hê kesîkî aa. Bavikê wa bûn. Hê kesek nehatibû. Ewwilî ew hatin. Carê bavê min ji mir dibêje. Te behsa mîrê Bota kir. Carê mîrê Bota got ji Tirka dihatin û Şingalê. Dihatin li vê derê didanîn got ev der hemû kanî bûn. Hemû kanî bûn û bilindcih bû. Dihan tê de danîn yanî bêhna xwe fereh dikirin dîsa diçûn. Ew ji ber wilo kirine mêrga mîra. Ev Cihê bû mêrga mîra. Bavikê malxezûrê te ev tişt ji we Ev hê berê gotine behsê kirine. Belê em kêfxweş bûn. Yanî bi rastî ji wexta dibêjin mêrga mîra gundekî ku hemû mîra xwe lê digirt, îstîrahet dikirin, çareseriya xwe jî li vî gundî didîtin û bi hevdû re jî dirûniştin û cihekî xwe yê taybet jî li vî gundê hiştin û hûn jî neviyê wan e. Yanî hûn jî neviyê wan e ji we re hatiye gotin. Em jî kêfxweş bûn. Sax bê serçavê. Em jî we kêfxweş bûn. Sax bê gelek spas. Em jî kêfxweş in û tu bixwazê di dawiyê de tu silavê xwe ji kê dişiyênê kesê li mû te temaşe dikin kerem kin. Em silavê xwe ji Kurda hemû kar re dişiyênin. Ji ehl û nas û dostê xwe re dişiyênin. Em çavê wan maç dikin. Gelek spas. Em jî te gelek gelek spas dikin. Sax bê ser çavê min. Her tiştê ku te da xuyakirin jî me jî ji her kesê ku li min temaşe dikin me jî ji wan re kire xelat. Heger me jî pirsê xwe şaş ji we pir jî kiribin te her tişt te anî ser ziman û te jî bersiva me tiştê herî rast te jê got. Em jî dibêjin malî ava. Serçava heke em jî xelitî bin qisûrê efû kin. Na tiştekî got. Heke em şaş bûbin. Tiştekî got tu xelitî vê nîne. Te bername me têr û tişik kir em jî te ji dil û can spas dikin. Sax be serçavê. Merhaba. Ehlen sehlen Çawa yî? ser çava sabî ez jî xêrxatina we dixwazim Sabî ser gelek sera û ser spas. çava wî nehatin. Ser û çav nêşên em jî kêfxweş bûn bi van Sabî deriya te. em jî kêfxweşên dîtina we û hatina Wê we û sabî. ser çava hatin. Gelek spas. Ez Sağ ol. dixwazim navê te tu navê xwe na bidê nasîn û eşîra xwe jî we mê dest pê. Ez Emîna me. Keça Ehmedê Xecê me ji Ser çavê. Kengelo. Ser serê. Eşîra min eşîra Şikakî ye. Em Ser Şikakî ne. Alo ser. Û el niha li Mêrga Mîra me. Ez bûka mala mamê xwe me. Ser çavê ser serê. Û elhemdulillah. Keremdar bîn. Elhemdulillah ez ne poşman im jî zilamê min jî kurmamê min e û elhemdulillah. Em hevdu re mutefahim in û elhemdulillah. Yanî me weke gotiye ez kiçik bîm ez gadime zilamê xwe. Ez safa sê bîm. Birayê min xweha wî dixwesta. Rabî mamê min jî ez heyran dibim got wela hûn ê vê bidine me. Bila li cema mezin bê. Ez safa sê bîm ez zanîm ya nava de mezin bîm. Ez piştî mezin bîm bîrewer bîm em çûne Şamê. Zarokek doyê min çêbî ez çûm Şamê. Sabî xulam ya te dike. Ez mam Zorava ez 21 salê mame Zorava de. Ez çûm zarokê min kiçik bîn ez vegeram mezin bîn. Hemî elhemdulillah bîne xort. Maşallah. Ez vegeram hatim Zorava de bîm. Cîranê min jî gele nestêle bîn. Ciya Goman bî, ciya Sefqan bî, bijme te Semîra Keçmaman bî, ciya Hogir bî, em hemî cîranê hevdo bîn, em malek bîn. Yanî em çûme Zorava de sê mal Zorava de nebîn. Min av cem misteşfa jê re hat gotin misteşfa Basil. Min ji wê de av dikişanda cem xizana avê Zorava. Milê xwe me dikişand. Kehrebe nebîn. Em çûn diziyê me pê ve dikir hem negihatî malê xelkê şelîtê me dibir. Erê Xwedê. Em digihat em çûn me pê ve dikin digihatin malê wî dîsa birine. Me çû dînemoyê me cem îyada min Zirfeluh jê re digotin doktorek xwarî bî. Em dihatin wê dekê me dînemo pê dixistin heta avê me derdiketin. Yanî me li wir jî heta hino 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 heta wed'ê zorava xweş bî. Piştî xweş bîn Rabî ev ehdasê henê çî bîn ye Şamê. Rabî em ji wir derketin. Zarokê min yek esker bî serrihî bî kerta ihtiyat jê re hat û yê min ê dî jî xwe nîwka selimand bî. Min rabî her du zarokên xwe jî xilas kirin ez ji wê dê hatim. Ez jî hatime Cizîrê ez nema çûm. Ez du sala mame nav mala xezûrê xwe de. Rastî xeswa min jî gele nestêle bî. Xeswa min ehla tirka bî. Û xezûrê min vêca anî bin xet kir. Yanî li wê dî bê elesas qewl pê re kiribî neynê Sûrî. Hat anî hate Sûrî û rabî xezûrê min jinek dî jî anî. Kirin di jin. Ew anî bin xetê wê ke dî anî Sûrî. Na na ew jî anî vir û her du cem hevdu nefsê xanîkî de dieyşî. Elhemdullah wê jî pênc kurik û di sê keçikê xwe bîn wê jî pênc kurik û di sê keçikê xwe bîn. Û elhemdullah heta rojka îro jî yanî xîlafatê me nebîn. Kesî nedizanî em yanî ev yê jin babê ne birayê dî ne hiş hev do dikin. Yanî ferq û cidayî neqeba me de nîne. Yanî em hemî jî weke em deh jin tîne rojkî kesî dengê me nekiriye. Ne bi evî dî em hemî wî ya mezin xweha me ya mezin e ciya ciwan çû hecê jî hecî ye. Ji xwe û ew ciya me û niha ji dêla xesûa me ya mezin e û ya me hemiya jî em hemî jî îhtîrama wê digirin û em ya tiyê xwe yê mezin jî digirin hecî û ew jî dewsa xezûrê min e. Weke gotî û tiyê min jî hemî jî çavê min in û bi we ve û camêra ve. Em gelek hevdor em tefahim in. Bêjim me te bi Xwedê me me xweşî jî dîtiye û me nexweşî jî dîtiye. Xwedê em dihatin vê de ez dihatim mala xezûrê xwe ez ji we re çûm qirş. Ez diçûm qirş, ez diçûm min ka arîwa dikira mal de, ez çûm tapik min çêdikirin arîwa min çêdikirin. Xwedê me arîwa qirş me yanî band seyandin me arîwa dikir rastî zarokê mala xezûrê min hemî hûr bîn. Me arîkariya hevdu dikirin me hevdu diqedan. Û Xwedê xeswa min û xwe gele nestêle bî û niha jin bava wî jî gele taze. Xwedê roja newê min nebînin sebra wê nayê. Îro nehatiye cem min. Nexwe yomiyan tê cem min. Xwedê xes. Ez hatime cem te. Ser çava hatî. Û Xwedê xeswa min jî ez bijime te hecî bî. Ji Xwedê tirs bî. Hema hew jinê weke wê hew hebîndarê dinyayê ne. Heta niha jî ez tiştek nabêjim hezar rehmet yanî gorê te û dê û bavê te bê. Zikrê wayê xêrê min. Erê wellahî hemiya ecmeîn. Û ji xwe li gund Xwedê ez kiçik bî. Ez safa sê bî. Manî weke gotî ez hatim ketim nava de gotin min here medresê min got wela ez naçim medresê zaroka henekê xwe li min dikirin min got wela naçim got yela qey kiçike mêr kiriye min got xwedê naçim medresê de. Te got safê sî ez hatim mela xezûrê xwe? He ez safa sê ez 15 roja çûme medresê şîraniya min xwarin ez çûm medrese gund ji mala bav xwe zaroka henekê xwe li min kire nema çûm min got wela ez nema çime medresê zarok henekê xwe li min dikin. Piştî ez hatim ez mam nav mala xezûrê xwe de rastî. Ez bîme ke yanî niha qasê mêhla min ser mala xezûrê min heye ser mala bavê min nîne. Ez nava de mezin bîme. Yanî bêhtir mêhla min ser wa heye. Belê piştî sefê sisiyê. Te got sefê sisiyê ez hatim mala xezûrvanê xwe û berdêlê. He manî Yanî emrê te bû çiqas heta dibûyî bûk? Ez çiqas sefa sê bîm. Ez ne mezin bîm, 10,000 salî bîm, ez ne mezin bîm gelkî. Ez hatime nava de mezin bîm. Ez mame nava de rastî hij min dikirin. Xezûrê min digot hema bila werê bila misînê min dagirê rehma Xwedê lê bê. Bila nav me de hema misînê min dagirê deynê ber me bes e. Û Xwedê ez welê ewdî me ser wa Xwedê em tev de çûn bêriyê me pez didot em dihatin. Xwedê me carê sîmanê bi cam gelek bîn zarokê yanî di pîreka bîn. Me çiqas çar textê me hebîn. Bi ca me cihê her çar texta dertêxist. Bi ca de keyfa me dihat. Me ew lihêf û doşek derxistan sibha me dibir mal de. Me digot ka çi ye kam çi dikin niha. Bi ca niha ew te'b û ew îza hemî nemaye. Hemî li me biye xweşî. Weke gotî me carê em diketin bin wa textê de em diketin ber va cilê desta de me tiştin ê niha nemaye. Niha em weke gotî em xesalê tometîk cila diçin. Xesalê firaxa derket. Hemî xweşî ye. Ber kondîşa dirazin. Tu cila naderxî ji derve. A wela ki çînîkekî, heywanekî. Xwedê me heywan jî nîne. Me pez û derê welê nînin. Wela holê mirîşk in, avîk e. Em ji xwe re çîne. Em jî ji wan ser xwe re xwe pê mijîl dikin. Erê bi Xwedê. Destê te sax bê. Yê te sax bê. Xwedê min çar kurik û keçikek hene wela min ya tekê. Sax bî Xwedê we jî bihêlê. Xwedê kurikekî min ve di mal de razaye. Cem in e û sê ji derve ne. Yek ner û ceyê min ê mezin û yê we jî û doyê min Nemsa ne. Erê Xwedê û min keçikek tenê hema min pênc zarok hene. Xwedê emrê ya dirêj ke. Yê we jî Xwedê ji we razî be. Ji xwe te got ew dema berê ev qa kar jî me dikir bi kêf û bi eşq yanî. Erê wallah ke em keyfxweş bîn. Holê nexweşî nebîn, der nebîn. Niha ev tiştê ha hemî nebîn ev tiştê he. Çi qa tu teîbî ba jî yanî tu rûnişt ba pênc deqa ev tiştê hemî te ji bîr dikirin. Niha tu nihayî vî hemî ne wek me ne nikarin bikin. Te jî çûn tişte kirin dibêjî ay pişta min o ay serê min o tavê ez girtim. Me ha ji tavê hebî, me ha şixul hebî me digel muhim em şixulê xwe xilas bikin. Serbilindayî mal ji me razî be. Erê bi Xweda. Serê we timî bilind e înşellah. Serê me jî ji ber we bilind e. Sax bî. Ew rûniştinê we yê berê piştî ev qa kar we dikir êvara civatê we çawa digerihan? Çîrok hebûn nebûn? Te dî digotin hemî di nav hevdû de bûn keçik, xort, ê temen mezin. Temen mezina çîrok digotin, gênca jî li wa guhdar dikirin. Şixalek ya me hebî. Şixala min keremdar bî. Şixala min her Kurdistanê ye. Em carê manê kehrebê gundê mala ba min nebîn, lampa bîn. Bi cam hemiyê vara me rê digirt em çûn civata wê. Ji me re çêrok digotê, ji me re çêroka Xezalokê digot ya ya cehê wa ji me re digot. Keta nav de ji me re çêrok digotin. Me hemiya guhdar dikir heta dereng. Bi ca ne ez em tenê çûn pîrekê harê tev de dihatin civatayê. Hemî dirûniştin, ji xala me ji me re çêrok digotin heta xewa me dihat. Me nûka em dirabî em dihatin malê kehrebe nebî. Yanî axir gund kehrebe kengelo hatine yanî mentiqê de ya dêrkî de. Erê xwedê çêrok jî hebîn, wensayê bêhtir hebî. Yanî em ho civat xweştir bîn ji niha. Niha her keskî mala xwe ve mijîne. Berê civat hebî em ho çû civata deh quneyê te em ho dirûyne ji mo ji xwe re diştexilî ber tanûrê henek dikirin tanûr jî nemane. A wela carna em ji xwe re nanî mal de yê tanûrê çi dikim yê sêlê nizanin. Bes yê tanûrê firina em he ji xwe re deydim belkonê ez nanê xwe çê dikim yê tanûrê. Te got te got ew civatê berê gelkî xweş bû. Erê wela xweş Niha jî her kes di mala xwe de ye. Bes bîr yanî di bîrayînê me de jî yanî carna wextê yek lev dirûnişt ê di malê de. Digot maleke min heye hevqa kes tê de ne. Hin Mêr mêr in hin jin in. Hevqa keçik in hevqa kurik in. Ew tiştiyê wilo wir jî çêdibûn. Mesela mala yanî gundiyê xwe sax ji ber dikirin. Hevqa keçik in hevqa kurik in. Yan jî hevqa jin hevqa mêr in li ber hevdû tavêtine ber hevdû yê ku derxistibane jî ew serkêş bû. Ev tişt wir jî çêdibûn di wacibatê we de? Na. Yanî her malekî ev taybetmendîkî xwe hebû. Mesela mala Filan kesê, yanî ew tenê dayikek bû, zaroka digot maleke min heye, yeke tenê di wê malê de ye, jin e. Te dî hineka cih de derdixist. Çima ez vê dibêjim? Ji ber bi rihê hevdu dihsihan hingî. Zanîbûn çend mal di filan malê de ne, di vî gundî de ne. Niha jî gundê me, ji welê ve gundê me gela taze ye. Gundê me rastî em ser xêr û şerê hev in. Em çi ca weke gotî berê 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 meşakilê habîn bes niha no. Niha hemî jî hiş hevdo dikin. Cem e nîne em bijam pey vê tiştê herin vê tiştê herin na. Serdanek bê nexweşîk bê em gelek xêra hevdo ne û hemî jî ser hevdo de çin. Xwe dem civatekî de hevdo dibîne em dixwazin çin rûyê hevdo tu bijî qey kam ji Ewropa hatine. Yanî em bêriya hev dikin rastî em rastî em hîs welê hevdiyê dikin. Danûstandinê em ser hevdo de minasebe nexweşî em ser hev de çin. Em hîs danûstandinê dikin xwe dem çin rûyê hevdo silav dikin hevdo aha beriya di sê roja zarokê Yê henê misteşfê de bê ya çûm ecem ez saetkî bêtir mame. Leyla pîreka hezman civata hevî ê xweş e wella çûn hatin xweş e. Danûstandin xweş e. Gundiyê me jî taze ne rastî. Danûstandina wa, serdanê wa, evdiyê wa em bê bela ne şwelê ve rastî em ser xêr û şerê hev in. Elhemdillah. Na na elhemdillah Xwedê tiştê welê cem e nîne. Xwedê gaw çi çêbîn jî gundiyê me hemî bi hev re derdiketin destek bîn. Yanî mirin bê nexweşîk be elhemdillah em ser xêr û şerê hebin. Elhemdillah. Nexweşiya nedê wa. Amîn ya Rabbî. Ferehî û ronahiyê înşallah. Amîn ya Rabbî bidê we hemiya ecmeîn ya Rabbî. Xwe Tealê banî Kurda jî biwafqînê înşallah. Û em jî ji bin zilmê derkevin cahê nebiyê Xwedê. Înşallah û hîn ser çava tên û ez jî xêrhatina we tên ser çava tên ser serê. Dîsa em ê hinekî berê te dine zorava û cem dayika te. Berî tu werê malxezûra xwe, berî tu bê refê sisiya. Ew hinekî em herina wir jî rawestin di bîrayînê te û dayika te de. Wexta tu bi dayika xwe re tu şahid bûyî dayika te çi kar dikir. Li Zorava eynî wilo. Zorava jî coxrafiya wir û ya me. Civata wê jî hinekî em bigirine dest. Ez dibêjime te ez zimanê li vir bîm. Piştî mala xezîrê me anîn mala babê min Şamê bîn çûn Şamê. Ez jî pey wa re çûm. Du sê zarokê min çêbîn du kurik û keçikekê min çêbî ez jî çûme Şamê. Ez jî çûm Şamê bes ez ne cema bîm. Ez ewilî çûme Qabûn. Piştî ji Qabûn ez hatime Zorava. Zilamê pişt re mehelekî hilwiyata vekirin. Li mîdan bî mehelî. Ew mehelê xwe da û zarokê min tê de ji xwe re dişixulîn hinek şexîlî wî hebîn dişixulîn. Û mala ba min ewlî ci mala bavê min dişixulî dîv re ji xwe re mehel vekir halê xwe şixulî. Û zor ava de ciya min di wir de bî. Bes ku ino ez bêjime te li cem wê bî, ne cem mala min halê xwe bî ya wê halê xwe bî. Çi kar dikir wexta tu biçûçik? Ez hinga kiçik ciya min te'biye. Ciya min gele ber me de te'biye. Ciya min babê min hê zû emrê Xwedê kir. Birayê min ê piçûçik halekî bî. Babê min çû rehmetê. Xwedê miriyê we jî efû kê. Û ciya min ra zîlî kem xweyî kirine. Ez bêjime te xisîrî kem xweyî kirine. Ciya me em xweyî kirine hino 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 heta piçikî zarokê pilistok bîn. Cam tiştek nema ji me re nekirî. Yanî em çiqa bêjin jî yanî mineta cam ser me heye. Em çiqa bikin jî em hê deyndarê wê ne. Ser me hemiye heye. Herî wallah. Em minetdarê. Xwedê efû kê cihê wê bikê cinetê înşallah. Em deyndarê wê keda wan e wallah. Xwedê cam razîlî me vedîtî em komek filet bîn ca hemî hûr bîn û zarok bîn û xwe hêm nê mezin mêr kirbîn. Û tu bêjî nebijî barê giran e û însanekî jin û bî û va zaroka heta hino hino wela di sê birayê min mezin bîn jêr digotin Ebû Casim niha û li Elmanya Smaîl û Haşim. Û ji xwe her du birayê min î diçûne rehmetê Xwedê mirî we jî efû ke. Xwedê birayê min çûne Şamê hino hino xwe girtin şixulîn weke gotî ew gulî birayê min du sûka xidra de bîn. Sûka xidra de xidra difirotin ew tîkî min bîn. Her sêka bi hev re bastek danî bî ji xwe re xidra difirotin. Birayê min êdî mehelê hilwiyata vekin. Hino hino xanî ji xwe re kirîn, dikan kirîn, ev dî kirin. Xwe talîbaniya wefiqandin. Talîbaniya wefiqandin. Xwedê ca min texsîra min nedikir jî. Yanî gelek min re arîkar jî bî cam rastî. Cam gel arîkariya min dikira. Cam digot ya kiçikî Cam re alîkarî dikir wella. Min ca ka gotin Xweda heta niha jî texsîra me nakin bes elhemdillah. Ka gotî. Elhemdillah saxbî ez jî keyfxweş im bi hatina we. Saxbî gelek spas her tiştê te anî ser ziman. Saxbî Rabbî. Em jî dibêjine te hemî jî bibê ferehî û ronahî. Înşallah ya Rabb. Heger deverna de jî te zor û zehmetî dîtibin înşallah. Elhemdillah. Zarokê xwe û zilamê xwe re jî Însan nîne zehmetî nedîtî. Destkeftiyê got te jî parastî hemûa jî tu bi serkeftî. Înşallah ya Rab. Cardî pêşwazî bikî em jî bêjin malî ava min ê xêr û xweşiyê. Sabî hûn jî ser çava hatin. Ka ji ehlê zorava re jî ji dayikê wa re jî. Ê ku hevdu re jiyan kirî silavê xwe ji wan rê kirî. Silava dişînim ciya Sefqan re, ciya Gomo re, ciya Hogir re, Semîra pîreka kurmamê min e, ciya Azad. Silava ji wê re jî dişînim. Û gelekî bîriya wa jî kiriye rastî û civata wa jî gelkî xweş e. Heta niha jî salê sê çar car çim yanî bizanin ez çûme çavê hemiya riya min e heta ez bigime Şamê. Êvarî hemî civata min ez gelek kêfxweş im yanî bi civata wa vîdyoya tên dora min ez gelek kêfxweş im rastî. Heta niha jî ez hez zor ava dikim. Heta niha jî mêhlam ser he. Silavê me ji war hene. Em ji têne çavê te. Ser çava. Çavê her dayikê ku li me jî temaşe dike. Xwedê ji we razî bê ser çavê min. Em dibêjin Melî ava dinya di xêr û xweşiyê de. Sax bî ser sera ser çava hatên û ez jî kêfxweş im hatina we. Edê merheba. Ahla we sehla. Çawa yî? Sax be Xuda emrê te dirêj ke. Yadê em dixwazin navê te nas kin. Tu ji kîjan eşîrê yî navê te çi ye? Kerem ke Yadê. Wan hemû got Yadê. Ka dîsa ji min bêje. Ez Gulê me û ez Memî me û ez keça Ûsivê me û birayê me hene û hemdila. Wey ser serê me yanî. Û ez al va me û ez dûr im. Qas tepanî wa li kû dê ez al vê de me. Tu ji kengî ber virî ya dêş? Û emrê min li vê de çi a Xwedê ez. Wey emr dirêj bê Rebî. Zarokê. Ya dê em dixwazin tu ji me re hinekî behsa dema berê bikî. Xwedê bi dema berê tevlî hev a. Tu nizanim. Hema tiştê tevlî hev jî bêje. Dema berê em dixwazin nas kin, em ji te bielmin. Çi berê mana berê ne ya gotin ya. Berê em nika bêjin û. Ka em zanibin dema berê we çilo karê xwe dikê. Ma çawa karê xwe dikê. Xwedê roja em çûbane beleda. Em ê paya çûbana. Ev karê me bû. Û Xwedê pêxembera em weke insana me xwarina xwe nedixwar. Xwedê şîva me dibû firavîn, firavîna me dibû şîv, Xwedê em hetê ber ser dayê linga bû. Şixul û emelê me dikir. Û welleh dîsa hinak baş bû, hinak ne baş bû. Û ew jî weke hene. Hinek Xwedê dabû we, hinek Xwedê ji asandibû we. Erê welleh. Ya dê ew şixulê wey çolê. Zehmetiya wê nake paleyî bû, werz bû, bexçe bû, çi bû? Me qeynax dikirin destê xwe de weke zilama min milê mêra de me paleyî dikir. O paleyî dikir. Erê walla. Walla me paleyî dikir, me xilas dikir. Berê xwe min dixwelibûne melûwa. Me melûyê xwe jî dihilandin, me şixulê xwe dikir, me firavîna xwe, xwarina me ser gidîşa me bû. Xwedê xwarina me diha me danî ser gidîşa ber wê tavkê dima heta me xilas kirin û me dihat me dixwar. Erê walla. Hingî bû jî nebû. Xwedê çû walla ava kuna weke jehrê bû. Walla zer bû, walla di kuna de bû, walla di gidîşa de bû. Hema rezîlî bû, rezîlî bû. Walla. Ya dê vêce xwarina we çi bû danî ser girîşa hingî? Xwarina we yî qedir. Pel bûn, savar bû, birinc bû. Walla birinc kêm bû. Savar bû, keçelok bû, ha ev tiştê pîs. We êvara ji xwe re çêdikir û we dibire wir? Erê walla niha we me sibiha çêdikir me. Sibiha. Ya dê we ew paleya ku qeynax dikirine destê xwe de we paleyî dikir. Erê walla. Yanî rojê tovê çiqasî, çend dolim we diçinîn, te digot min diqulibtin me melûyê xwe jî dihilandin. Erê walla me diqulib walla di roja me çiwalek çin. Maşallah. Hûn çend kes bûn ya dê? Erê em nehdeha bûn. Erê bi Xwedê ya dê, erê bi Xwedê ya dê. Ya dê te got yanî çiwalek me di roja xilas dikir. Erê walla di roja çiwalek li erdê de. Erê. Vêca ew ê we bûn yan hûn bi heq diçûn we çawa? Ê xelkê bû ji kûyê ve bû. Roja we bi çiqasî bû ya dê? Xwedê ve di wereqa nîva bû. Roja pala? Erê welleh di wereqa nîv bû. Siba heta êvar? Erê welleh, welleh di wereqa nîv bû. Ê ew di wereqa û nîv jî bi qîmet bûn ha? Na erê bavê tu We çi ji xwe re pê dikirî? Me cil pê dikirî, me xwarin pê dikirî ew xilas nedibû. Hingî wilo zêde dibû. Aniha min me ecêb maye. Ya dê peleya genima jî te kiriya? Erê welleh ya genim ya cê ya mele ya nîska ya bîq ya Xwedê min hemû kiriye. Ew jî bi donî va bû. Erê welleh wî hemû hemû. Erê te dî genim qayimtir ji va tiştê diya. Na welleh hemû jî. Ya dî tu ço pembûwa jî? Wellehî pembûwa neçû. Pembû tu neçûyê de. Na welleh. Ya dê vê dema berê ji xwe hûn dihatine malê, we tevn çêdikirin, we te şê diristin. Em ê nûka hatibana. Me yê şîva me pel ba, me yê ketiba ber pelê xwe. Me yê çêkiribana û me yê kelandibana û me yê danîbana xwariba. Û me yê ji xwe re hilandba sibî birbana jî. Me yê nanê xwe heviyê xwe kiribana bêhnekê maba, me yê rabiba çêkiribana. Ew nan jî me bi xwe re dibir. We bi xwe re dibir. Erê wala. Û zarokê me li mal va dixwarin. Yanî heta nanê wê tenûrê jê vara bû. Erê Xwedê me me ji ha mêrgê tenekê avê danîne ser serê xwe me dayîne mal. Me cil pê diştin. Ji xwe xesale jî nebû. Na wala. Xwedê bi dest me dişt. Û yanî tayt wa jî hingî nebû ji xwe digot sabûn bû nizam çi bû. Û nigihana taytê. Û beşra bû. Beşra bû. Ji xwe digot ew beşra ji taytê çêtir bû cil nerm dikirin. Erê. Û tifik bûn. Erê wala tifk bûn. Erê. Wala hebeşiyê wilo bûn me danî ser ava me dibû dibû bi cih de dikelî me çê. Erê ser desta we çê dikirin hebeşî. Erê Xwedê. Ya dê vê ceyvere hûn dihatine malê te got te got me nan çê dikir. Erê wala. Me eprax çê dikirin. Erê Ji bo roja dê bi xwe re bibin. Erê wala. Yanî tevn û ev tiştê wilo te kirine tevn û teşî û hepû û ev tiştê we nekir. Hûn vala nedibûn. Na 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 tevn û teşî min nekirin. Na wala. Tu neçûyî ser bana jî? Wala min serê bana sayandiya, wala min dora bana sayandiya, wala min xanî lê kirina. Xwedê ev hewşeyê lê kirina min. Erê wala. We serê bana jî disayan? Ez nebûm, zilamê min yekî extiyar bû, şixul nedikir. Ya dê wexta min got hûn diçûne ser bana, yanî wexta pez dibirin çolê. Wexta kon divedan û çît dane dora kon û pez didotin. Ya dê me ez çûme bane ya. Tu neçûyî ser bana? Na welleh ya dê neçûme. Tu negihayî wê? Ez çûme serê bana. Serê bana em razihane me sayandine me ew kir bes welleh neçûme kona. Te dît got wê demê de enzêr jî çêdikirin ji xirnûfê, ji bo tavkê. Keçê hevîr dorê konê xwe dikirin piştiyê. Erê erê. Min jî dixwest ez wê bêjim. Erê welleh ew li dikirin hewş. Xelkê ne me em ne me dîtina. Erê erê. Na welleh min ew nekiriye. Ew dikirine enzêl û dikirine sitar û dêla bloka û kelpîça. Zarokê me hûr bûn. Me yê du piştî sê piştî anîbane û me yê ji xwe re lev dabane hebû. Me yê zarokê xwe danîba ser û ew xwe wa me. Belê. Erê welleh ew stirî serê me re çûn heta sibê. Stiriyê xirnûfê. Erê welleh. Xwedê me balgeh jî nebû. We serê xwe nedeyne ser balgeha jî? Na welleh. Û den den jî tu gihayî dena jî te got ava kuna zer dibûn zan çi. A den jî denê me di cihê denê me hebû weke xanîkî bû. Dena me tê de bû me av dikira tê de cemidî û qotîka wê li ser bû heçî hatibe dibû. Û avayê jî bûz bû maşallah. Erê wallah wallah te ha jiyan ha xweştir. Ya dê meşk jî hebû meşka te yî dew? Ay wala meşk hebû. Wala Te dew jî dikeya? Di ca sê ca me mas kire meşka de dikeya. Erê wala. Ew meşk jî çûn? Ay wala ew meşk jî çûn. Ji xwe deq jî ser we cihê te hene ya dê? Erê wala Ev te kengî deqandin yanî? Ew jî me li aniya xwe kir me got dem sibehî bû. Ji berî ji xwe sibehî bû. Ya dê te bi xwe de we cihê xwe deqand wele hineka ji te re deqand? Na wala hineka hevalê min çi. Emrê te çiqas bû? Tu biçûçik bûyî? Wexta tu deqandin. Hema ez zarok da me mêr heta niha. Û hingî tu deqandin? A. Wilo keyfa em ha zarok hatin dora min. Wilo Xweşikin deqê te xweşikin ya dê. Wa vebû me xwe deqand. Erê. Jê digotin ma tu ereb î. Min got ez ereb im xwe na. Me dayikê me kurd jî hemî deqandî ne ma. Hemû deqandî me ma ez tenê me. Belê belê. Ji xwe vêce ewqa kar jî te kir. Erê welleh. Te nan jî tenûrê da. Erê welleh. Wala min tenûr çêdikirin, wala min te min xwelî tanî min nan çê tenûr çêdikirin. Min ji xelkê re çêdikir, min ji xwe re çêdikir, me nan çêdikir. Wala nanê tenûrê me hewl bû. Te nan ji xelkêr jî li tenûrê da wele te tenûr jî çêdikir. Na na tenûr wilo yekê cîraneke min va hinak vayê gota ka ji min re min jar çêdikir. Erê erê. Min zanîbû. Destê te li dinê bê Rebî. Sax bê Xwedê emrê te dirêj. Ya dê ji xwe digo goştê dermala jî we çêdikir di wê demê de. Ka me bielmêne ew goşt çilo çêdikirin? Çi qasa çi qasan wê di dermala wê çêkin. Wê goştê xwe kine de meşka de meşk bû. Wê kine tê de yê nerme yekê de û yê hişk hastî yekê de û wê em milê wa daba hev. Çi qad li wa çûba netanî dixwar. Ew çekur bûn hingî. Çekur bûn ji eyara bû ew jî. Erê erê. Erê wala. Goşt xistine de. Meşkê me yê dêw bûn kevn bûn me goşt kir. We vêce dikire çekur we goşt xistiye de. Erê wala. Erê erê. Wala goşt. Ya di hingî berade jî nebûn. Berade çi dikirin? We çilo ew goşt xira nedibû. Çû na. Hingî we xwê dikir. Wala xwê dikirin danîne ser hev te digot qey te ji beradê derxistiye. Ew goştê hewqa xweş. Çiqa taze bû. Yadê, ew merşê tevna te got me tevn çê nedikirin. Na walla. A, ew merşê tevna dayikê got çê dikirin. Me kenzê xwe divekir, me rîsê xwe çê dikir û me rîsê xwe da wa koçera ji me re çê dikir. Dikirin tev, dikirin merş, dikirin tayîş a ew. Me me nizanîbû me. We nizanîbû. Na walla me tev nekir. Belê. Te xwe neelmande sîrikê jî? Çîkê? Sîrik. Sîrik jî. Jajî. Belê wala me sîrik çêkir. Te çêkir? Keçê me sîrik çi. Sîrik me danî. Ka ê dema berê sîrkê wa çawa bû? Yani li gelek ciha dibêjin min sîrkê halo çêdikinim, guvê çêdikinim. Bes ê wey wê demê sîrka wa çawa bû? Çêdikin me sîrê xwe dikesidandin. Em diçûn me sîrik danî çolê. Ew quncir bû. Me na na wala quncirka kulîlka zer bû. Erê. Te quncir jî dîtiya. Erê. Ez jî ne têra xwe ama. Ez ne biçûçkim ez jî mezin im. Nizanim. Ew kulîlka zer pê ve bû. Erê wala. Erê de ka ji me bielmê we çilo çê dikir. Wallahî me çê dikir ma heqa xweş bû. Wallah me danî dikir fikira firaxa da me xwê lê dikir me dikezida me paniyê xwe jî dikezida me tevlê hev dikir. Me çê dikir ke ez zozana bû hewqa xweş bû. Erê. Temayê quncirê çiqa xweş bû got kes. Erê wallah temayê xweş. Sîra xweştir bû ne yadê? Erê wallah. Erê. Sîr bêhn ji bo hûn ew bêhn jî ji bo hûn neda. Erê bêhn jî kî neda. Erê wala. Erê. Destê te sax be yadê. Te sax. Ew qa karê te kirî. Karê karê. Û bibe xêr û xêrat ji te re û me jî tecrûbê xweş te girtê. Xwedê înşallah. Te her hebê Rebî. Saet xweş yadê. Destê te sax be. Te saxtir yadê. Û te her hebê. Xwedê Teala te ser serê me kêm nekê û em timî werin dayika xwe bibînin. Melî ava. Ya te xweştir. Sax be gelek spas. Ehla we sehla. Sax bê Adê. Tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Xwedê ji te razî bê. Hevalê te be. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro mêvanê gundê Mêrge Mîra bûn bes em jî dibêjin Her gundekî me yî ku bav û kalê me tê de bi cih bûne, dayikê me tê de bi cih bûne, dîrokek li pey xwe hiştiye. Ev gund jî. Gundekî ji wê dîrokê ya ku navê wê bûa Mêrga Mîra. Her mîrekî resen dihat li vî gundî diciviya, li vî gundî dibû mêhvan. Ji ber wilo jî navê wê bû Mêrga Mîra. Dayikê me jî ev ji me re ayne ser ziman. Dayikê me behsa êş û azarê xwe jî kirin, dayikê me behsa karê xwe yê dema berê jî kirin û bîrayînê xwe jî ayne ser ziman. Em jî ji bo wî beşdarbûna we we gelek gelek sipas dikin. Em dibêjin niha me xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.